Nostos, Luisa Guluk. Dareka sêvan hebû di hewşê de. Yekin ev 40 sal berî niha bû. Ji wê derê û pê de jî heta ku çavan dibirî, mêrg û çîman bûn. Siva pîvokan li nava gîhayê şilek. Ez disekinim li ber wê pencereyê. Dawiya Nîsanê bû. Kulîkên biharê di hewşa dercîranê de. Gelo çend caran? Bera. Gelo çend caran wê darê kulîk vedan di rojbûna min de. Xut wê rojê. Ne beriya wê, ne jî paşê. Gelo çend caran? Guhestina şûna ya neguhêr. Biya şûnguhêr. Biya ku diperese. Guhestina hêmayî. Bi cîhana qetera. Tiştê ku ez pê dizanim, derhekê vê derê de, bonzayek em bi dehan salan e rola darê digêre. Deng, teselet bin ji kortên tenîsê de. Erdê zeviyan, bêhna gîhayê rabûyî. Nû çinîne. Çawa ku mirov hêviyê dikin ji şeireka lîrîk? Hew carekî em li cîhanê dinhêrin, li çaxa zarokatiyê de. Hecî mayî tev de bîr hatiye. Hecî mayî tev de bîr hatî. Ji îngilîzî kawan emir.